Ji destpêka vîrusa koronavirûsê li ser bandora maskeyan nîqaş tê kirin. Maskeyên Hunandî ku avakera Îzlandî Yûrarî çêkiriye, mirovan bi xuyakirina ziman didan û devokên tirsdar ji xwe dûr dixîne. Lê dilopên vîrusê yên di hewayê de nade sekinandin. Ev afirandinên ecêb ji aliyê Yûrarê Jones da tir ve hatiye çêkirin. Wê dema ku di Adar û Nîsanê de di bin karantînayê de bûye, ji fîlmên ku temaşe kiriye ilham girtiye. The idea also of the masks was Arman ji ber regeza parastina doratiye, maskên ku mirova bitirsîne bû. Ji ber vêyekê, ew nîzîkatiyek henekan yan li ser wêyekê bû jî. Qumaş ne ewle ye, lê ew mirovan dor bêxîne, da ku doratiya ewle were parastin. Di stüdyoyek piçûk de ku wê li bajarê Rîşkûyekê kirê kiriye, qumaş, derzî, ben û hemû alavên pêwîst li ser rif û masayan e. Karanîna ziman û devokan li ser maskeyan berdewamiya afrandinek qazaxek ku wê 2 sal berê Hunandiyê ku hestên tevlîhevkirî yên ji bo jiyanê û her wiha evîn û daxwazkeriyê temsîl dike ye. Ji bo Hunandinên herî berbiçav nêzîka 10 demjimaran xebat hewce dike. and then they have like evolved, like this was the first. Min pêş daxistin, ev e yekem bû û her çûk hendekî tevlî hevd bûn. Ev maskeya yekem ya bi ziman e û tenê ek ziman heye û pêş de hat parçekirin û her wiha 4 zimanin. Nêzîkî 10 demjimêran xebat e. Mîna piraniya zarokên Îzlandî Jones da tir jî li dibistanê dema 9 salî bûye, fêrî hunandinê bûye. I started knitting when I was 9. Dema ku ez 9 sal bûm min dest pê kir. Min pir ji hunandinê hez dikir. Min herdem pertûkên komîkên Donald Duck dixwandin. Di heman demda min hindek hunandin dikir. Maskeyên wê li ser torên medyaya civakî gelek balkişandiye. Lê avakera ciwan ya Îzlandî armanc nake ku wan bi girseyî hilbirîne. I'm more like I don't want to make too many either. I want Min ji bo vê demê aniha çêkir. Tişt li Icelandê ji bo vê mijarê de baştir dibin. Ji ber vê jî ez naxwazim zêde çê bikim. Müzexaneyên tekstîlî yên li Amerîka û Hollandayê daxwaz dikin ku van maskeyana bo bîranîna van demên awarte pêşkeş bikin.